Kenji Ribey di nava daristan û giran da li navenda Japonya veşartî dimeşe. Wî ew tişt ava kiriye ku pê bawer e dê wî ji şerekî etomî li Rojhilatê Asya biparêze. Şerîketa wî Ribey taybet e bi avakirina jêrzemînên taybet bo şeran. Piştî belavbûna dengên qewimîna şerekî li Koriya Bakur, daxwaziyên xelkê bo vê şerîketê zêde bûne. Dergehên teqîn kar tê nekin, cihên revê, pempên hewayê hemû ji Swîsra tên. Niha kêmahî di van tişta de heye, ji ber hindê em dibêjine bi kerên xwe bihên fireh bin. Ew cîhaz yê bihên helkêşana destkirde bo safîkirina ji tîşkên ziyanbexş. Kesê bi kar tîne dê bikare demekê dirêj li hember tîşkên etomî bijî. Li vir li jêr erdî hemû pêdiviyên jiyanê hene. Digel bombên etomî ew ên li Hîroşîma û Nakazakî keftîn astê tîşkê bo hezarê ji astê xwe yê durist piştî du hefteyan dakeft û hîngê derkeftin bi selamet bû. Japonya dê şeş heta heft xolek hebin bo hişdariya hêrişa mûşekan ji Koriya Bakur. Kêm Japonî di wê bawerê de ne ku dê hêrişeka demildest pêk bihêtin, lê dîsan welat xwe ji bo rewşa herî xerab amade dike. Xelkê li dirêjahiya peravên derya Japonya dijîn, amadekariyên xwe parastinê dikin. Ji ber roketên Koriya Bakur çi ji bo testê bin yan jî bi zanabûn li dij erdê Japonya bên encamdan. Gelek bitirs e. Dema li gel zarokê xwe bim dikarim wan biparêzim. Lê ez nikarim tiştekî bikim dema di rê de bim yan li ser karî bim û dûrî wan bim. Ez ji wê ditirsim. Japonya bi rêya sîstema agehdarkirinê xwe amade dike ku bi peyamên hişdariyê bi rêka mîkrefonên mezin, telefonên destî û kompûteran belav bike. Sîstema parastina mûşekan li rojavayê Japonya hatiye danîn. Kesên weke Kenji Ribey tedbîrên xwe wergirtine. Şerîketa wî xizmetên xwe pêşkêş dike. Lê bi eşkereyî ew jî tirsa xwe tîne ziman. Şermezariya ku Japon piştî 72 salan heta niha divê ewlehiya xwe biparêzit. Eger şereka dî çêbû, em naxwazîn şikestinê bibînîn. Xweparastineke wiha ne her we ye. Kesên jêrzemîneke Ribey bixwazin divê 165 hezar dolaran bidin û daxwazî pir in û bilezin.